Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Rabbê Alemê di sûrê Leyl di ayeta çardeha de Rabbê Alemê ji me re behsa cehennemê kir û ewan însanê ku dikevine cehennemê kî ne behsa wan ji me re kir. Di dersa me ya îro de jî Di ayetê ku îro em ê tefsîra wan bikin, di van ayete de jî Rebbê Alemê ewan însanê ku ji cehennemê dûr in Rebbê Alemê ji me re behsa wan dike. Estaizu billah. Ve seyucennebuhel etqellezî yu'tî mâlehu yetezekka. Muttaqî dê ji wî agirî dûr bibe. Ew ê ku malê xwe di riya Xwedê de xerc dike, dixwaze ku ji gunehan paqij bibe. Di vê ayeta han de etqa ve seyucennebuhel etqa. Ew ê ku ji agir dûr bibin etqa ne. Yanî xwedî teqwa ne, ehlê teqwayê ne. Malûm e di zimanê erebî de ev kelîma etqayê, yanî ev teqwayê, yanî ew ew kesê ku li hemberî talûkeke mezin bi sîperekî xwe biparêze ji bo wî însanî tê bikaranîn. Teqwa jî ji wir tê. Xisûsen Ewan ayetê ku di Mekkê de nazil bûne, ayetê Mekkî, ew kelîma teqwayê bi vê manê tê bikaranîn. Yanî ew kesê ku xwe ji neqenciya, ji nebaşiya, ji xwe ji heramiya dûr bike û bi vê sebûnetê xwe ji ezabê Xweda biparêze, ji bo wan însana tê bikaranîn. Îdî evan însanê mutteqî, xwedî teqwa, ehlê teqwa, ew ê ku ji Xweda ditirsin, ew ê ku tabi'î hîdayeta Xweda bûne, ew ê ku ew sînorê ku Rebbê Alemê ji wan re daniye îhtîmamê didin wan sînora û ew ê ku ew ê ku xwe xistine bin bin hifz û hîmaya Rebbê Alemê, xwe spartine wî, Bi vî şekilê xwe ji agirê bi diparêzin. Ha ew însan ew ê ji agir dûr bibin. Ji xwe her wekî di sûrê Yasînê de ji ku Rebbê Alemê beyan kiriye ji me re Estaizu billah wê roja qiyametê Rebbê Alemê dibêje Wemtazul yewme eyyuhel mucrimûn dibêje ey mucrîma, ey gunahkara îro veqetin. Yanî ji mumina veqetin. Wê roja qiyametê ewan însanê gunahkarê mucrîm ew ê ji ware were gotin veqetin. Win her ne viyalî. Îdî îro ji were cennet tune ye. Win ne ehlê cennetê ne. Ê ehlê cennetê mumin in. Ewan muminê ku dikevine cenneta Rebbê alemê de, bi kêfxweşî dikevinê de û ji Rebbê alemê ra ji wan razî ye. Ji te re bêjim yanî pêşwaziya wa tê kirin ji teref melaîketa ve bê selama Xweda li ser we be. Bi vî şiklî yanî Rebbê alemê di teref milyakete tê pêşwazî kirin ev însanê hanekî. Ha ev însan ew ê xwe ji ezabê Xweda ew ê xwe biparêzin. Te dît te ayet dibêje Ellezî yu'tî malehu yetezekka ji ber ku evan însana ji bo Xwedê malê xwe dane ji bo xatirê ku em bêjin xwe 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 bipaqij bikin ji guneha û ji te re bêjim bi vî şekilî bi her tiştê xwe bi malê xwe bi canê xwe xisûsen li vir de Rebbê alemê zikra mal kir yanî ewan însanê ku nabne evdê mal. Ewan însanê ku malê wan destê wan de ne di qelbê wan de, di berîka wan de ne di qelbê wan de. Malê xwe ji bo dînê Xweda didine wan însanê muhtac, feqîr, belengaz, qels. Û ewan însanê ku. Ewan feqîrê ku ji te re bêjin malê wan de çavê wan heye, bi vî şekilî didina wanakê û xwe bi vî şekilî xwe paqij dikin. Êdî malûm e însan ji bo xatirê ku bibe ehlî teqwa îmana wî kamil bibe û xwe ji guneha bişo jê re sê tişt lazim in. Yek jê yek jê bi îmaneke tehqîqî bi qelbê xwe îbadet bike, bi îmaneke tehqîqî bi bedena xwe îbadet bike û bi îmaneke tehqîqî jî bi malê xwe îbadet bike. Îca malûm e di vir de ku gote teqwa, teqwa evdîtiya îbadeta bi qelb e. Yanî ku însan ji Rebbê Alemê bi heqî bitirse. Ku her wekî Rebbê Aleme di Qur'ana pîroz de gotiye, Estaizu billah, Ya eyyuhellezîne âmenûttequllâhe heqqa tuqatîh. Yanî ji Xweda teqwayiyê bikin, ji Xweda bitirsin, bi heqî her wekî ku Xweda ji we dixwaze bi qelbê xwe ji temamê tirsa, ji temamê oka bişon, bi vî şekilî win îmanê bînin bi Xweda. Ha, ji bo vê yekê lazim e bi va her sê renga ji te re bêjim yanî însan xwe bişo. Îdî malûm e bi îbadeta xwe, bi malê xwe, ji te re bêjim bi her awayê xwe. Yanî têrî malûm e însan bi bedena xwe jî îbadetê dike, bi malê xwe jî dike. Yanî malê xwe jî di oxira Rebbê alemê de û di dînê wî de û xêr û xêrata de û feqîra de bi vî şeklî înfaq dike. Înfaq dike û bi vî şeklî Rebbê alemê vê ayeta hanekê ji te re bêjim vênakê bi me de zanî. Îdî Rebbê alemê di vê ayeta han de dibêje ew kesê ku yanî teqwayiyê dikin û ji bo xatirê ku em bêjin xwe biparêz, ji agirê xwe da biparêzin, وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى. Ew însanê mutteqî ku xwe ji ew însanê mutteqî ew ê ji agir dûr bibe, ew jî kî ne? الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى. Ew ê ku malê xwe di riya Xwedê de xerc dike û dixwaze ku bi wê jî xwe ji gunahan paqij bike. Ji bo vê ayeta hanekê, ji bo sebebê nuzûla vê nakê hinek rîwayet hene, lê belê rîwayeta ku li serê hatiye îtîfaqkirin ev e. Ji Îbn Abbas Xweda jê razî be ku hatiye rîwayetkirin. Dibê malûm e Hezretî Bilalê Hebeşî Xweda jê razî be. Dibê kolê evdê kafirekî meşhûr ji ji pêşiyê kafira ji giregirê wanekê Umeyeyê kurê Xelef ji wanekê kolê wînakê bûye. Ev Umeye dibihîste ku yan ewqas neyarê Îslamê dibihîste ku kolê wînakê îcar radibe bi îmanê bi neyarê wî tîne ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Dibê dibe dibe çolê li ser qûmê ser sêlihê sa tazî em bêjin wî dirêj ke malûm e ê ku çûna hecê dizanin germa wê ya havîne çiqas dijwar e. Dibê wî dirêj dike wan wan tehtê kevirê mezin deyne ser sînga wî nakê û dibêje gereke ti pêxemberê me aleyhîsselam û xweda xweda ti înkar bikî. Lê belê Bîlal radiyallahu teala anhu di bin wê te'deyî û eziyetê de dibêje Ehed, Ehed, Ehed. Xweda yek e. Heta dibê caran dibê av dibê dibê serî wî dixe nava avê de heta wisa difetise bêhiş dibe dibê dema ku çavê xwe vekir dîsa dibêje Ehed. Yan îmaneke wiha qewîn heye pê re. Îdî pêxemberê me Aleyhîsselatu wesselam berde diçe dibêje Ehed, Ehed, malûm pêxemberê me jî nikare tiştekî bike. Wiha ji Bîlal re dibêje, dibê ew Ehed ew ê te xilas bike. Yanî ew tu dibêjî Ehed, Ehed, Xweda yek e, Xweda yek e, ew ê Ehed te xilas bike. Peyre tê leqayê Hezretî Ebûbekir dibêje, dibêje dibe bi ya Ebûbekir. Dibêje, dibêje Bîlal Di oxira dînê Xwedê de zehf te'de û eziyet û îşkenca dibîne. Yanî bi vê pêxemberê me malûm e Hezretî Ebûbekir însanekî dewlemend bûye, yanî malê wî hebûye. Yanî weke bêje haya te jê hebe. Nabêje here wî azad jî bike. Bê haya te jê hebe yanî. Yanî meseleke wilo heye. Hezreti Ebûbekir fêm dike, diçe malê, dibe wisa ritlek zêr tîne, diçe ba Umeye dimê jinek wa Hezretî Bîlal di bin tehde û eziyeteke mezin de ye. Bi jê re dibêje, dibêje ya Umeye dibê tu vî kolê nafiroşin? Dibêje belê. Dibêje çiqas ew hemen diyê de. Dibêje jê distîne dibê welayî te got pane çiqas mîn dabûna te. Yani te hindik got weke bêje. Heta rîwayeteke dî de ji te re bêjim dibêje dibê kolekî Hezret Ebûbekir jî hebûye. Ew jî baweriya bi Xwedê tune bû yanî. Hezret Ebûbekir çend cara teklîf lê kiriye kesek qebûl nekiriye. Dibê ew jî yek însanekî zehf wisa betil bûye. Bi wî kolê xwe dide wî neke di bedela wê de jî Hezretê Bîlal distîne. Yani her di her hal û karî de Em ji van rîwayeta ku em teva em fêm dikin, Hezretê Ebûbekir Hezretê Bîlal radiyallahu teala anhu azad dike. Ji xwe di xeberdaneke xwe de Îmamê Umer Xweda jê razî be dibêje, Dibê seyîdê me seyîdê me azad kir, mezinê me mezinê me azad kir wisa xeberdanekî wî heye. Îdî piştî ku Hezretî Bîlal azad dibe, Îcar malum e heta wê demê kesekî nedîtiye ku em bêjin însanek bê menfîet bê menfîet rabe yekî bikire û azad bike. Yanî malum e di wî zemanî de kolê însana em bêjin weke em bêjin ev ev makîne cila firoş dişon ya jî firaxa dişon li malê çi be dibe kole jî eb jî wisa bûn. Yanî ji bo însana yanî îşê wa pêk bînin zehf muhîm bûn kole. Îca kesekî kolê xwe ji wisa bê mift û belaş re nedifirot, dikirîn ji bo xwe dikirîn yanî. Êdî digotin ya Ebûbekir ji bo çi vî însanê ha kirî û berda? Gotin helbet yan Ebûbekir dibê zemanekî dibê Bîlal jî qencîk pê kiribû, deyndarê wî bû, ji bo vê yekê ji te re bêjim rabû yanî Bîlal azad kir. Yan ne wiha be çima însanek dîne ku ew qas pere bide û însanekî wisa berde? Ne mumkin e. Ji bo vê yekê ev ayetê hanekê Rebbê alemê daxwe seyucennebuhel etqellezî yu'tî malehu yetezekka yanî ji bo xatirê ku em bêjin ew yanî xwe bişo ji ew ka xwe paqij bike ji xwe ji ezabê Xwedê dûr bike. Îdî piştî ku Hezretî Ebûbekir Hezretî Bîlal azad dike, Hezretî Bîlal jê dipirse, Bêya Ebûbekir Dibê dibê te ji bo çi te min te min stand? Dê bala ji bo Xwedê. Ne ji bo karekî ji bo emil bêjin. Ê dibê eger ku ji bo Xwedê be dibê wê hingê ji bo Xwedê jî min serbest berdin. Dibêje min te serbest berdin. Te azad. Vî şeklî Hezretî Ebûbekir ji te re bêjim azad dibe. Hezretî Bîlal estağfurullah. Hezretî Ebûbekir wî azad dike. Îca malûm e beriya vê Rebbê alemê behsa wesfê wan însanê şeqî ê ku ê ku dikevine cehennemê de behsa wan kir. Di vir de jî behsa însanê mutteqî kir. Îca Zemexşerî Xweda jê razî be dibêje, dibêje ev her du ayetê ku pey re hev re hatin, ehlê cennet û ehlê cehennemê, di vir de Rebbê alemê eşqa û etqa Ê ku zehf şeqî ye, neqenc e, bedbext e behsa wî kir û ê mutteqî ye herî herî ku teqwa ye. Yanî qencê însana xerabtirê însana. Xerab xerabtirênî însana ku Ebû Cehil û Umeyyeyê kurê Xelef in û qenctirê însanê ku Hezret Ebûbekirê Sidîq e, Rebbê Alem behsa hem qenctirê însana û xerabtirînê însana Rebbê Alemê bi vî şekilî van ayetê hanekê behs kir. Ve ma li ehedin indehu min ni'metin tucza illa bitigaa wechhi rabbihil a'la. Ew malê xwe dide ne ku qenciya yekî li serê serê ye bêca wî padaş dike. Her ji bo rizaya Xwedayê xwe yê herî bilind e. Yanî ev azadkirina Hezretî Bîlal Ne ji bo xatirê ku deynekê wî serê heye. Em bêjin wînakê padaş bike yanî me bedelê wînakê bide. Ne ji bo wênakê ye. Ji bo çi ye? Ji bo îlle btîgaa wechhî rabbihil a'la. Ji bo xatirê ku Rebbê alemê jê razî bibe. Îca we ma li ehedin indehu min ni'metin tujza. Ev di vê ayeta han de tedî we ma li ehedin indehu li cem wî ti kesê tiştekî li cem wî tine ye. Îca ev indehu gotina ew zamîra hayê hu gotina raci'ê bal Rebbê alemê ve ye. Yan jî gotine ew zamîr raci'ê bal Ebû Bekirê Sidîq e. Yanî li cem wî ti qenciyekî tine. Eger em mana ewil wê zamîrê raci'ê bal Rebbê alemê ve em bikin mana wê dibe çi? Mana wê dibe ev. Yanî Rebbê alemê minneta kesekî li serê tine. Yanî dema ku dide dide yanî. Yanî ti ne deyndarê ne deyndarê ti kesekî ye. Yanî ji ber ku mulk tev ê wî nake. Eger mana di du em em îstîmal bikin bikaranînin bikar bînin wêngê yanî ev qencî Ebû Bekir ne ku deynê kesekî li bar heye mineta kesekî serê heye ne ji bo vê kiriye ji bo Xweda kiriye. Yanî en ewan însanê ku malê xwe didin ji bo Xwedê Tu mineta kesekî nakin, ji te re bêjim deyn ne deyndarê kesekî ne. Dema ku malê xwe didin ne ji bo xatirê ku bikevine çavê însan nade. Ji bo xatirê ku xelk bêje wela falan keso çiqas însanekî merd e, ciwan merd e ne ne ji bo wê. Îlla ibtîxaa wecî Rabbîl a'la ji bo xatirê ku Rabbê alemê ji wan razî bibim. Ne gotê di ayeteke di ayeteke dî de Rabbê alemê dibêje dibêje malê xwe ji bo men û ezayê nedin. Yanî minetê ser însana nekin, wan heqê nexin eziyetê. Tê cara hinek însan hene wisa feqîr in, feqîr muhtac in, îcar dide wanekî wisa minetê li wa dike. Yanî wa piçûk dike, wan pîs dike. Ne wiha Rabbê Alem bêje yanî minet û eziyetê ser însana nekin. Heta ayet dibêje dibe eger tiştekî we tune be, yek feqîrekî mal ji we xwest, malê we jî tune, dibe hûn tiştekî nikaribine bidinê de jî xeberdaneke xweş jê re bêjin. Yanî xeberdanek xweş tê dibêjin ew jî tiştek in. Yanî wînakê neşkînin. Û emme saîle fela tenhar ayet-i kerîme dibêje ew ê ku ji we xwestin wanekî wisa piçûk nekin wan ew ku nekin yanî. He? Yanî ji bo vê yekê însanê ku ji bo Xwedê bike çi bike yanî? Eger alim be ilmê xwe bide neşik nikare mineta wî li ser însana bike. Tê ji hinek însan hene Xwedê me wa ji hîdayet û îslah bike. Te dî mêrik çend kelîme xwendine ku bi însan re xeber dide weke dizam çikê wan e kê ye. Wan bi wisa ne û dizam çi ne û xelqê erza wa dixe û wan biçûk dike nava ew kê de. Tey malûm e însanê me jî hurmeta we ji alima re heye ne ji şexsê we re. Ji bo wê ilmê wan e kê, ji bo wê meqamê we ku tem bêjin alim wêrisê pêxemberan e. Ji bo wê Ferz kim îro ez însanekî dûrî huzur ez pênc pere qîmeta min tune ye. Ez çime cîna carna însan hurmeta me dikirin. Ez ed yaşê min umrê min ez ez ed umrê di umrê neviyê wan de min pêr me vedirabin hurmeta me ji bo çi? Ji bo şexsê me ye na. Dibêj ev însanê han mela ye ilmê wî heye em bêjin Xwedê me jî em hawaza bikî. Ji bo wênakê ji bo wî meqamê ku ew navê ku li ser me ye. Yana mêrik çi ew ka wî ji me re heye. Îca em rabin ji bo vê hurmeta wayê ku ji wî navê me re meqamê me re dikin ku em bêjin yani meqamê pêxember aleyhîselatu weselam e. Em rabin em em bêedebiya bikin. Lazim e em em hê bêhtir em qedrê wa bikin. Îca Xwedê ji seydayê me yî seydayê me razî bin alimê me. Yanî mesela dema ku me li ba seyda wan dixwendin û hinek dihatin destê wan maç dikin wan jî destê wan maç dikir. Yanî weke hineka destê xwe li gê xwe dirêj nedikir. Wisa mitewazî, wisa em bêjin wisa em bêjin xwe nefs piçûk tiştarî xwe mezin nedikirin xwe de ji wan razî be xwe dikê maliya wan ekê nede. Îca çi mal be, çi ilim be, çi bibe be însan ti carî Minetê ser kesekî neke, eziyetê nede însana. Tamam însan ji bo Rebbê alemê, ji bo Xweda bide. Îca ewan kesê ku vê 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 bikin, îca Rebbê alemê di ayeta dawî de dibêje, Welesewfe yerda. Paşî ew ê bi xelata Xweda qayîl û dilxweş bibe. Ew ê Xwedê bidiyê de ew jî ew ê pê qayîl bibe. Malûm e di vê ayetê de jî du mane hene. Yek jê yanî Xweda ew ê jê razî bibe, Xweda ew ê jê razî bibe yan jî. Xweda ew ê ewqas bidiyê de ew ê ji Xweda razî be memnûn bibe. Ew ê ji Xweda razî be memnûn bibe. Yani Xweda ji wan re tê her wekî di ayeta dibê radiyallahu anhum ve radu an. Yani Xweda ji wan re ew ji Xweda razî ne. Dê di hedîsekî de Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje dibêje dema ku ehlê cennetê dikevine cennetê de Dibê Rebbê alemê ji ehlê cenetê re dibêje, dibêje bi ey îbadê min, ey evdê min, win razî ne ji cihê ku win tê de ne, divê ji vê cenetê. Bêjin ya Rebbî em çawa nerazî ne? Ji te bi van nîmetê ku te daye me, vê qenca ku te me kiriye, te me xistiye cenetê, ev qas nîmet, çawa em nerazî ne? Dibêje Rebbê alemê, dibê ez çiştekî ji vê cenetê bi qîmettir Ez bidime we? Dibêjin, Ya Rebbî tiştekî ji vê ceneta anekê bi qîmettir gelo çi heye? Bi Rebbê Alemê dibêje, dibêje ez ê ji we razî bim û ji îro pêştir ez ti carî ez li we nayême xezebê. Ev hê jî ji wê cenetê xweştir e, bilindtir e, bi qîmettir e. Îdî gelê temaşevan hêja yanî Rebbê Alemê Bi van ayetê hanekê bi me da fêm kirin ku yanî însan bi qelbê xwe, bi bedena xwe, bi malê xwe ji te re bêjim ku yanî di oxira dînê Xweda de em bêjin îbadet û taet bike ew ê Rebbê alemê ji wan razî be û ew ê di bertîla, di xelata bide wanekê yek li dinyayê yek jî li axiretê. Ê li dinyayê Rebbê alemê Ji te re bêjim ew ê wan bi qencî û bi başî bike ku însan behsa wan bikin, însan hij wan bikin û li axretê jî razîbûna Rebbê alemê ew ê nesîbê wan be ew bi vê jî kêfxweş bibin. Îdî malûm ev sûrê hanekê te dît dest pê kir Welleylî îzâ yexşa pê dest pê kir bi şevê û bi rojê û ew mayê ku di wan de ye Rebbê alemê bi wan sond xwar û Rebbê alemê di dawiya Vê sûrê han de Rebbê Alem ewan kesê ku ji bo Xwedê emelê qenc bikin, îbadet bikin ku ew ê wanekê bigihîjin riza xwe, razîbûna xwe, mizgînî, mizgînî da wanekê bi vî şeklî. Ayet jî vî şeklî ev sûrê hanekê qedand. Gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz, em îro hatine dawiya bernameya xwe û dawiya sûrê Leyl. Înşallah hefteyeke dî em ê bi sûrekî nû û bi bernameyeke nû em ê li pêşberî we bin înşallah. Heta hefteyekê de em bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.